Meclisa Tenduristî ya Kantona Feratê civîna xwe ya yekemîn li bajarê Kobanê li dar xist. Di wê civînê de bêtir kar û xebatên ku di demên dawî de hatine kirin, hatin nîqaşkirin. Pirsa we pirsek pir girîng e. Em xwe gî xweşik zanin. Di dawiya 2024 an de meclisa me ava kir û gişkî jî xweşik tê digin. Ev şerê li bendavê çêbû. Demeke dirêj ji çar mehan ji wexta me bir meclis hatine sekinandin. Civîna yekê ku em me dest pê kiriye a meclisê komxebata hevalê me ê serokê me bajaran pênc bajare me hene. Her bajarekî ji beldat pê de girêdayî ne. Em zanibin erk û kar û berê wan pêş wan din, kî li ser kar e ne li ser kar e. Û em disa jî vedigerine em dibêjin nîzama me, aliyêtil emelê me ku me dayî pêş xwe em kanibin pêk bînin. Ji komînan de heta digine Bakurê Sûriyê yanî ji komîna de beldan de belde werine bajêr, bajêr werine miqatehe, miqatehe here Bakurê Sûriyê. Em va civîna me yekê ji bo vê ye.